Em wek kesê Rojava ji bo vê mesela pirsgirêkê ku di nav her du encûmena de em gelekî bi hêvî bûn, em gelekî li bendî wan man jî ku pirsgirêkê di nav xwe de çareser kiribana û kanîbana bigihana bi hevdû re biryarekî û biryarek bi hevdû re bistendana ji bo vî milet û milet yanî hin bi hin gelekî perîşan dibe û hêviyê milet tên şikenandin. Yanî me ti carî nedixwest û me hêvî nedikir ku her du encûman îro ro bigihên vê asta han, astakî gelkî astangî tê çêdibin û gelkî nakokî tê çêdibin û mixabin yanî hêviya milet li ser va her du encûmena bû ku her du encûmen îro ro bigihên hevdu û biryarekê bi hevdu re bistînin ji bo yî milet, ji bo karibin tiştekî ji vî miletî re bikin, ji miletê Rojava re bikin û em carî dibêjin yanî em hêvî ji her du encûmena dikin, Encûmena Niştimanî Kurdî jî û li tev demê jî gikaribin van nakokiya di nav xwe dihilînin, van pirsgirêka di nav xwe dihilînin. Bi rastî vê fetira talî milet di jiyanekî pir zehmetê dijî û tade û iskence tê pêşiya milet ji ber Tîfaqiya Dihokê ev sê meh bêtirî sê meha tiştekî ser erdê nehatî xuyanîkirin ji xeyrî mixabin ji Meclis Wetenî Kurdî jî û ji tev demê jî re got ji bo nakokiyê nav xwe ev milet şerpeze kirin û milet dîsa kê ji welatê xwe dikî bihecire ji ber vê eskeriya neçarî û keç û xortê Kurd zarok emrê qastir tên îxtîtafkirin ji bo eskeriya neçar û elesa çûn herên Duhokê werin tiştekî ser erdê ji vî miletî bikin bes mixabin mesleha xwe nî şexsî nadin bi milet û nakokiyê wana xilas nabin. Bi rastî ev nakokiyên ku di navbera lêvegerê ku çê dibin, ev dibê em ê rewa ne, em dê ê rewa ne. Di baweriya min de divê yek ji kîr xwe daxîne, dikaribin ji ber ku warê ku îro Kurd tê derbas bin warekî pir dijwar e. Em hêvîn ji her du encûmena, ji her du aliya de ku karibin nêzîkî hev bin ne ji bo Kesan ku xwe pê pêş ya xwe bidin xuyanlêkirin ji milet re em dixwazin karê ku hûn bikin ji bo milet be ne ji bo tişkî dibe. Ez spasiya we dikim. Ev du meh em tev milet miletê kurdî tev li bendî biryarek dawînî ku ji bo ji meclisê derkeve bes lê mixabin nakokî di nav meclisê derdikevin ji her du aliya ji aliyê encûmana û ji aliyê tevdemê milet ana bi hêvî ku bigên biryarekê tiştekî rast bistînin ji bo miletê me li ber niga çûyê nema zanin bê wê çawa bikê. Milet ev du meh sê meh li benda vê meclisê ye û ev meclisa ye jî hero wê rûnê û tiştekî nake. Milet şeperze bû. Zarokê xelkê giş dirin. Yanî bi hero rûnê û xîlafatê wana xelas nabin. Heta kengî me li benda xîlafatê va nabin yanî. Ê tevdemê jî û ê meclis wetenî jî ka yanî çilo bibe eva ye. Em hêviya we kengî bin li benda va qiyadiyê xwe û mesûlê xwe bişa.